Kîtaba Rabbê Alemê ev Quran ji me însana re rêzan û rehberek e. Wek rênîşanekê ye. Wek qilawuzekê ye. Bê çawa ji her cîhazê elektronîk mekînê ku însan îcad dikin bê çawa ji wan re qilawuzek, rehberek heye. Bi wê rehberê ew cîhaz bi saxlemî û bi selametî tê şixulandin. Wexta ku em biya wê rehberê wê qilawuzê em nekin. Em bê em ê wê mekînê bi weke xwestina xwe û zanebûna xwe em ê vê wê mekînê em ê bişixulênin û bi kar bênin. Em ê wê mekînê xira bikin, wê di nav destê me de arize bidê. Xisara wê çi ya? Em ê bi perê xwe em ê bixisirin. Wekî dî ti zirara wê nîne. Mekîna got te bi milyarekê du milyara te bi deh milyara te kiriya, wexta got tu biya wê qilawuzê wê qilanma qilawuziya wê tu nekê. Tu bê ez ê weka xwestina xwe û dilê xwe ez ê bişixulênim, weke zanebûna xwe ez ê bişixulênim. Hingî mekîna te wê di nav destê te de xira bibê û tê feydê jê nebînê wê bixisirê. Ha êdî ji ji me însanan re jî Xwedê Teala kîtab û rehberek, rênîşanek şiyandiye ku em heyata xwe dinyayê jî û heyata axiretê ya ebedî jî em pê xilas bikin, em kevin xweşiyê de. Wexta ku em însan li ser erda Xuda em bêjin wela em qanûna Xwedê vê qilawuza ku Xwedê vê rehber û û hîdayeta ku Xwedê ji me re şiyandî, em bê wela em biya wê nakin. Em li pey wê naçin. Ê naxwe tê heyata xwe bi çi tê eyar bikê, tê bi çi bidomînî, tê heyata xwe li ser çi tê bimeşênî. Wela em ê ji xwesteka dilê xwe bê dilê me keyfa me çi xwest, em bi xwe bi xwe em ê liv rûnin, em ê qerarekê bidin, em ê ji xwe re qanûn û nîzama çê bikin. Weke niha ku dewletê dinyayê hemû ew ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin û qanûnê Rebbil Alemîn Betal dikin, yasax dikin, henekê xwe pê dikin, tinazê xwe pê dikin, bi navê komunîzmiyê, bi navê sosyalîzmiyê, bi navê layîqliqê, bi navê demokrasiyê ji xwe re qanûn û nîzama çê dikin. Ev hingî wê heyata wa dinyayê jî wê bixisirê û ji xwe heyata ebedî a axiretê ew di xisarê de ye. Me got wexta ku em wê mekîna Elektronîk wê cîhazê em ne weke qilawuza ku wê fabrîqê wê şirketê çêkirî em ne weke wê bişuxulên me got xisara wê em ê di wî perê xwe de bixisirin û xilas tiştekî dî nîna. Lê ku em heyata xwe rabûn û rûniştinê xwe, Cilê xwe, bergê xwe, tîcareta xwe, neyartî, hejêkirin, dostanî, ger û gezmaxê xwe, berdan bê, zewac bê, her tiştê xwe wexta ku em ne weke Îslamê bikin, êdî wê heyata dinyayê jî em ê di xisarê de bin û ji xwe heyata axiretê ew diçê û ebedî di cehenemê de ye. Hayê dijber wê yekê em dixwazin hinek ayetê Rebbê Alemê em bi bîr bênin. Ayetek heye di Quranê de gelek ayet jî zehfê însana wan ayeta ne di cihê wê de dişixulênin. Wan ayeta xelet mane dikin. Ne bi hawayê ku Xwedê xwestî ne bi wî hawayî fam dikin û dibêjin. Bi şiklekî dî xelet didine fêmkirin, em dixwazin îro li ser di ayeta em bisekinin. Yek ji wan ayeta di sûretê Kehf ayeta 29 de, ayeteka ku gelek cara em di va televîzyona de em dibînin, di va Facebook û înterneta de em dibînin, van kesê ku di elehiyê Îslamê de ne, dixwazin Îslamê re neyartiyê bikin, vê ayeta henê zehf têne ser ziman û dişuxulênin. Yanî evan însanê neyarê Îslamê digel ku baweriya wan bi Quranê nîne jî, Baweriya wa bi şerîet û îslama Xuda digel ku baweriya wa pê nîne jî lê ayetna ji bo ku li hesabê wa tê sereser e, ji bo ku li hesabê wa tê wan ayeta tênin. Ew jî xelet didine fêmkirin û gelek alimê îslamê jî ji bo ku nizanin ew jî bi xeletî dî didine. Fehm kirin. Hayde em dixwazin yek ji wan ayeta Sûretê Kehf ayeta 29 Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim ya Muhammed ve qulil haqqu min rabbikum. Ya Muhammed ji mirova re ji însana re bibêje heqî ji cem Rabbê we ye. Ji cem xweyê we ye. Rabbê me got kî ye got Allah e, Rabbul Alemîn, Rabbê Alemîn. Heqî ji cem wî ye. Yanî heqîqet, rastî ji cem Xuda hatiye. Yanî tiştê ku ji cem Xuda hatibê heq e. Tişta ku ne ji cem Xudê hatibê hemû batil e û pûç e, beredayî ye. Ji xwe di ayeteke din de Rabbê Alemê dibê Wa maza ba'del heqî îlla zalal Ma piştî heqiyê re ma çi dî heye ji dalaletê ji rê şaşîtiyê pê ve ne ti tiştî diya. Vaye ji cem Rabbê we heqî hatiye. Yanî ev îslam, ev şerîet tişta ku ji cem Xwedê hatiye heq e û rast e. Piştî ku ji cem Rabbê we heqîqet hat, Femen şa'a felyu'min wemen şa'a felyekfur. Kesê bixwazê bila bi vê heqîqetê, bi vê şerîetê, bi vê îslama Xwedê dixwazê bila baweriyê bênê, jê re teslîm bibê. Wemen şa'a felyekfur. Û kesê bixwazê jî bila kafir bibê, red bikê, înkar bikê. Heqî ji cem Rebbê we ya, piştî ku ji cem Rebbê we heqî hat, êdî kesê ku bixwazê bila îmanê bênê, kesê ku bixwazê jî bila kafir bibê. Ha em dixwazin li ser vê dê bisekinin. Niha ji vê ayetê seresera çi tê fêmê? Yanî kî bixwazê misliman bibê, kî nexwazê esil ew e. Serbest e, di destê xwe de ye. Yanî Misliman jî bê, kafir jî bê weke hev in. Xwedê gotiye tu serbest î. Dibê Xwedê gotiye di vê ayetê de Xwedê Teala gotiye tu dixwazî îmanê bêna, tu dixwazê neyêna. Mesela gava tê gotin heyra kafir wê hene cehenemê, kafire pîs in, kafir pîsê însanan e wê hene cehenemê. Yaw dibê çima tu wilo dibêjî? Dibê vaya Xwedê Teala di Quranê de gotiye her kes serbest e, ê bixwazê wê îmanê bênê, ê bixwazê wê kafir bibê. Tênê ev mezine xelet. Tênê li ser ku di Îslamê de cîhad nîne. Di Îslamê de divê ku herb, cîhad newê kirin. Yanî tişt ti kesî re Îslamê nebêjê û tu cîhad û herbê nekê. Yanî Misliman hema bi dev bêjin û li mala xwe rûnin û bila kafir neyartiya Îslamê bikin û zimandirêjaiya Îslamê û Quranê û pêxember û şerîeta Xuda bila bikin, bila Misliman dengê xwe nekin. Bila cîhadê û herbê nekin. Têne li ser. Yaw dibê Xwedê gotiya ê bixwazê bila mumin bê bixwazê bila kafir bê. Yanî kafir jî bê esil ew e. Yanî ti ceza jê re nîne. Ava ev tiştekî xelet e. Ji bo î ku baş were fêmê em dixwazin wilo çend heb mînaka em bidin. Di vê navberê de gelî temaşevana em dixwazin hêvî û lave ji we dikin ku hûn vê weşana zindî hûn jî ji hevalê xwe re bişênin, bi hevalê xwe re parve bikin. Niha ê ku li me temaşe dikin 25 heb in û ev 25 heb ku bi xêra xwe herekê ji hevalekî xwe re bişênê Goyîdî înşallah di qat zêde bin ew jî ji hinek hevalê xwe re bişênin ji van ayeta xeberdar bibin înşallah win jî pê xudan xêr dibin em hêvîdar dikin ku înşallah gonê bikin. Niha di vê ayetê de got bê ê go bixwazê bila îmanê bênê ê got bê bixwazê jî bila kafir bibê. Mana wê ne ev e gava yanî bû kafir êdî ti ceza û ti guneh û ezab li ser nîna û naçê cehennemê ne Xwedê wî serbest kiriye mana wê ne ev e. Wextê ku niha em dewama ayetê jî em mêzênin wê baş were fêmê. Niha tu çê textor. Textor te muayene dike, tehlîlê te digirê, filîmê te dikişênê. Nexweşiya te dibêjê filan e. Nexweşiya te ev e. Û reçetekê jî îlacina ji te re dinivîsênê, dibê de êdî here. Tu dixwazî va îlaca bistêne, tu dixwazî nestêne. Ma ne esil tu wî. Tu serbest î. Yanî tu bistenî nestenî textor bi zorekê kotekê li te dike? Na. Piştî ku te îlacê xwe standin, tu çûyî malê, tu dixwazê bixwe, tu dixwazê nexwe. Xwe, xwarina wa îlaca û nexwarina wa ma ne di destê me de ye? Belê. Yanî tu bixwê jî nexwê jî ma ne esil tu wî? Belê. Îdî mana wê ne awa gava îdî tu van îlaca nexwê, nexwe îdî tê rehet jî bibê. Tu zirara wê tê nebînê na. Tu bixwê tê şîfayê jê bînê. Tê feydê jê bînê. Tu nexwê tê zerarê bînê nexweşiya te ji te naçê belkî tu bimrê jî. Ha. Tu dixwazê bike tu dixwazê neke. Weke niha vê êvarê ceyran heye lampa heye. Ne esil tu wî. Tu dixwazê ceyrana xwe pêxe tu dixwazê pê neyêxe. Ma ne esil tu wî. Lê wexta ku tu ceyrana xwe pê neyêxê tê mênê di reşayiyê de ya. Haydî Xwe Teala jî em serbest kirine. Cuz'ê îxtiyarî daye destê me. Gotiye vaye min heqîqet ji we re anî. Bi wasîta pêxembera min ji we re şiyand. Min şerîeta xwe, dînê xwe min ji we re şiyand. Qur'ana xwe, rehbera xwe min ji we re şiyand. Deydî hûn dixwazin îman û baweriyê pê bênin û wê ji xwe re bikina qanûn û nîzam û hûn dixwazin kafir bibin, înkar bikin. Hûn serbest in, min we serbest hiştiya. Lê mana wê ne ew e, gava êdî te înkara vê kîtabê kir, te înkara heqîqetê kir, ew heqîqeta ku ji cem Xuda hatî, tu pê kafir bûyî, te red kir, te înkar kir, mana wê ne ew êdî ku tu ceza ji te re nîna, cehennem ji te re nîna, wê Xwedê dîsa rehmê li te bike, wê Xwedê dîsa ji te razî bibe, Xwedê naxeydê, Xwedê adiz nabe, mana wê ne ev e. Weke ku me gotî, textor dibêje vaye min îlac dane te. Tu dixwazê bixwe, tu dixwazê nexwe. Ma ne esil tu wî destê te de ye. Tu bixwê nexwê destê te de ye. Lê wexta ku tu nexwê tê zerara wê bînê. Ha em niha mînakeke din em bêjin. Em dikevine ev sinav. Te dî dewlet sinava çêdike. Sinavê ehliyetê bin, sinavê unîversîteyê bin, sinavê qedrwê bin, îş û karekî tu çi bûyê îla sinaveke wê heye. Niha tu ketî sinavê de wê pirsekê ji me bikin û çare û çare xelet. Ma di wê sinavê de ne esil tu wî, tu dixwazê a rast îşaret bika, tu dixwazê ya xelet îşaret bika. Ma ne esil tu wî, ew mielmê got wî sinifî de li ser serê te ne, eleqa xwe bi te nayênin. Qelem jî destê te de ya, kaxez jî destê te de ya. Tu dixwazê a rast îşaret bika, tu dixwazê a xelet îşaret bika. Yanî wexta ku te a xelet îşaret bikê ew mielm Wê bi zorê bi te bidine kirin bê na wela a rast ya xelet çêneke ya rast îşaret bike. Na, eleqa xwe bi te nayênin. Dibê vayê qelem destê te de, kaxez destê te de û kîtaba pirsa li ber te ya bixwêne û êdî esil tu wî, tu serbest î. Em eleqa xwe bi te nayênin. Tu dixwazê kaxezê xwe biqetêne jî. Tu dixwazê di nava sinif de raza. Tu dixwazê guhkê telefonê bike guhê xwe de û şerqiya behsê ne, sinava xwe çêneke. Yanî tu bikê nekê, tu dixwazê ji binî newe sinavê. Li mala xwe rûne û ji binî newe sinavê. Esil tu wî, tu serbest î. Lê belê mana wê nabe êdî gava te ya xelet îşaret kir. Tu zanê ev xelet jî lê tu yê xelet îşaret dikê mana wê nabe êdî got tê wê sinavê qezenç bikê. Ê got rast çêkiriya. Ew ê qezenç bike û û te jî te xelet çê kir naxwe tê tu jê qezenç kî mana wê ne ew a. Piştre tê puanekî zeîf stênê û bi ji binî jî belkî tu di sinavê de bimênê tu derbas nekê. Em netîca wê em ê pey re bibînin. Ha êdî Xwedê Teala jî gotiya vaye ji cem Rebbê we heqî ji we re hatiya. Heqîqet ji cem Rebbê we hatiya. Kes êdî bixwazê bila îman û baweriyê bi vê kîtabê, bi vê şerîetê bila bênê, kesê bixwazê jî bila bibe kafir. Yanî red bike, înkar bike, vê şerîetê, vê qanûnê qebûl neke, bê heyra ez vê şerîetê, vê Quranê, vê anayasaya Xwedê ez qebûl nakim, ê em ê ji xwe re anayasa çêkin. Layîqliq, demokrasî, komunîzm, sosyalîzm, ateîzm, mecûsî, êzîdî, Konfuçyus, Hînduîzm, werhasil her însanekî ku ji xwe re dîn û qanûn û nîzamek çêkiriya, çêkin, esil win in. Lê piştre win ê cezayê wê win ê bibînin, win ê netîca wê win ê bibînin. Deka êdî em li dewama ayetê em bêzênin. Înna a'tedna liz-zalimîne naran. Mêzene erê dibê esil win in, tu dixwazê îmanê bêna, tu dixwazê kafir biba. Lê belê me ji zaliman a agirekî wilo amade û hazir kiriya, mêzene zalim yanî kafir. Ê go zulmê bikin. Xwe Teala dibêje ê go zulmê bikin. Zulm çi ya? Go qanûna Xuda Ev heqiya ku ji cem Xwedê hatî, ev şerîeta ku ji cem Xwedê hatî newê qebûlkirin, red û înkar werê kirin û ew ji xwe re hine qanûn û nîzama çêkin, yanî şirîka ji Xuda re çêbikin, eva bû zulm, bûne zalim. Şo Xwe Teala di ayeteke din ê dibêje, Wel kafîrûne humuz zalîmûn. Kafir zalim in. Yanî ê ku vê ayeta Xuda, vê kîtaba Xwedê, vê heqîqeta ku ji cem Rebbê me hatiye ku înkar bike, bibe kafir, Ew dibe zalim. Haydê xwe tane dibe me ji wan zaliman re agirekî wilo hazir û amade kiriya ku ehata bihim suradiquha. Ew sûrha êgir, hawîrdorê êgir wan dorpêç kiriye. Yanî agirê cehenemê wan kafir û zalima dorpêç kiriye. Dora wan zetim kiriye. Yanî esil tu wî em bi zorê li vê dinyayê yanî xwe teala guhê kesî nagirê nayênê ne li ser îmanê nayênê ne li ser kufrê dibê tu serbest î. Tu dixwazî îmanê bêna tu dixwazî îmanê neyêna. Lê belê wexta ku tu îmanê newênê îdî roja qiyametê me agirekî wilo me ji te re hazir kiriya ku stûnê wê agirî sûrhê wî agirî dortora wî hemûkî dipêçê. We in yestexîsû Heger ku hewarê bikin, yuxasu bîmaen, yanî daxwaziya avê ku bikin, wê aveke wilo bi hewara wan ve were, kelmuhlî, aveke weka hesinê, wê ava weke hesinê helandî bi ser wa de were, ku yeşwîl wucûha, ku rûyê wa dikelênê, rûyê wa dişewitênê. Bî'se şerabû, ew vexwarin çi vexwarineke pîs e, wesaet murtefeqen û ew der cihekî pîs e ku wê lê bimênin. Ava ji vê ayetê ji dewama wê me çi fêm kir? Yanî wexta ku li vê dinyayê ayetê Xuda, kîtaba Xuda, ew heqîqeta ku ji cem Xudê hatî, wexta ku newê qebûlkirin, îman û bawerî û teslîmiyet pê newê kirin, Red û înkara vê heqîqetê, vê şerîetê, vê kîtabê were kirin, Xwe Teala dibê me ji va zaliman re, me ji va kafiran re, me agirekî wilo hazir kiriye ku hawîrdorê wan zetim dike û aveke wilo ji hesinê helandî wê bi hewara wa ve were, ava weke hesinê helandî wê bi ser wa de were ku ew av rûyê wa bişewitêne û çi vexwarineke pîs e û ew der çi cihekî pîs e.